Hêja ji bo ku niha em bizanibin rewşa bajarê Qamişlo piştî agirbest ku hatiye ragihandin di navbera PYD û rejîma Esed de em ê biçin Qamişlo li gel Ebdilbaqî Tahir nivîskar dema te baş be mamoste. Dema te baş serçava. Mamoste piştî ragihandina agirbestê di navbera her du aliyan de niha rewş li bajarê Qamişlo çawa ye? Belê piştî ragihandina vê agirbestê bi hêdî hêdî aramî divegera bajarê Qamişlo û ew kesê ku berê ji malê xwe derketibûn cihê aram hêdî hêdî divegerehan malê xwe. Lê berî kêlîkê berî demekê nûçek dihat ku ew agirbest bi tirs ser heya ku hilweşê û şer vegerê ji ber hin Dikana dîsa dest pê kirin dikandara dikanê xwe girtin yê ku vekiribûn û ji ber dibê dewriya asayîşê hatin digotina xelkê dikana bigirin ji ber nûçe ku lo hat dewriyek sotoro gol dewriyeke asayîşê reşandiya gulebaran kirine ji ber jî kîja kêlîkê îhtîmal heye dîsa şer vegerê û niha dîsa hin tewetur çêbû. Belê mamoste Ebdulbaqî em dixwazin bizanibin niha rewşa birîndaran li nexweşxaneyan çawa ye? Rewşa wan baş e, derman peyda dibin, tu astengî tune nin? Niha weke me got bi îtîbar hinekî agirbest çêbûbû, çûn hatin baş bûbû, nexweş musteşfe jî dora wan piçekî vebûbû û bi derman ew astengî bi li Qamişlo gelekî peyda nabin ya derman baş e yanî wedayê derman li Qamişlo ew biryara serok jî ya ku deriyê deriyê vekê ji bo birîndar e bi rastî cihê dilxweşiyê bû li cem milet û kêfa gelê me tevî hat ku wê berê weke her carekê serok singa xwe vekirî ji her Alîkariyê re û bi taybet di vê bûyera teng de ku miletê me tê re derbas bû niha baş e yanî wê rewşa birîndara hêdî hêdî baş bê. Belê mamoste, rewşa bazar li bajarê Qamişlo çawa ye, tevgera xelkê çawa ye, çûn û hatin dîsa vegeriyayî wek berê yan hîn xelk di metirsiyê de ne? Tevî agirbestê. Hêdî hêdî dikan divebûn, hêdî hêdî çûn û hatin li bazarê çê dibû, lê ev beriya ke demekê weke min berî çê berî kêlîkê ew nûçe hişt dîsa tirsî bikeve dilê xelkê de û dikan dîsa hatine girtin hêdî hêdî. Belê piştî çend rojan ji şer û pevçûn di navbera PYD û rejîma Esed de, baş mamoste çi guhertin di nava bajarê Qamişlo de çêbû? Guhertina çêbû, xelk bi dikanê xwe dikan hatine girtin, çûn û hatin qedexe bû, kesî nema karîbû ji malê xwe derkeve û ev rêkeftina ku çêbû hîvî bû ew bi wê vegerê bes hê hê rêkeftin bi ser neketî dîsa ew metirsî vegera. Guhertinê tu guhertin ji di bajar de ew bi ser xirabiyê ve çûbû, tirs hebû. Mamoste mebesta min ew bû piştî gi şer û pevçûn rû da li bajarê Qamişlo hêzên rejîmê li cihê xwe man yên PYD tu guhertin çênebûn? Na na ha ser rêkeftinê rêkeftin ber ser kaxetê wilo çêbûbû bes li weke di praktîkê de di waqî'ê de tiştek texyîr çênebûbû li hêviya tetbîq yanî gerek bû niha her tiştek vegerabene weke weke berê weke berî şer. Lê tiştek çênebû. Belê gelek spas ji bo mamoste Ebdulbaqî Tahir nivîskar ji Qamişlo bi awayekî zindî li gel me bû gelek spas.